Ehmed Hîlalî berdevkê Komîteya Seroketiya Sûriyê ji Şamê li gel min e. Birêz Ehmed Hîlalî bi xêr hatî. Kêfxweş dibim dibî mêvanê min. Xêra te be, ehla wesehla, gelkê bi xêr û serçava. Serçavê te sax bin. Kurdiya te gelekî baş e bi rastî min meraq kir. Tu tu ne kurdî? Tu çawa fêrî kurdî bûye? Walla Ez Mihelmê me Staz Besîca Mihelmê yê Qamişlî ekîd te bihîstî Mihelmê mintiqa Cezîrê yanî timî ser kurmanca jî wan dihejmêrin ha yanî. Wellahî em Mihelmiyan zêde dûr nabînin yanî ji ber ku em û Mihelmiyan di nava hev de ne. Min ê ma tu weke min bi kurdî diaxivî ew ew qas xweş diaxivî bi kurdî. Erê erê bes bes yanî piçkî wilo kurdayta me belkî ne wek awe wilo piçkî piçkî giran e ser me yanî. Seyîd Esed Şeybanî ew jî Mihelmî ye, ew jî bismamê me ye yanî ji Qamişlê ye. Kurdiya wî çawa ye kek? Erê ew jî Kek Ehmed, Kurdiya Esed ew jî kurmanciya wî na jî baş. Kurdiya wî baş e? Ê ji derve, wezîrê ji derve erê. Na na Kurdiya Kurdiya wî jî baş e erê. Kurdiya Esed Şeybanî wezîrê derve yê Sûriyê Kurdiya wî baş e weke ya te? Erê Kurdiya wî jî Kurdiya wî jî baş e yanî wek Kurdiya dê li Qamişlê ye yanî. Gelekî baş e. Yanî dema ku ez rojekê hevpeyvînekê bi birêz Ehmed Şîbanî re çêbikim Esed Şîbanî ez ê bi kurdî pê re biaxivim. Ez ê bi kurdî jê bipirsim. Walla ehla û sehla dikare. Bûye kurmancî jî bûye lugatek wetanî jî aslan zaten li Qamiş li Sûrî ser mersûma 13 ak derket ew jî tişkî gelkî baş bû elhemdulillah. Yanî kare bi rehetî bi kurmancî biştexile hek ne zehmet bi li ser ha yanî. Na na ew ê jî baş weke te bi kurmancî bizanibe wê baş bikaribe bersiva bi kurmancî bidê. Kek Ehmed tu weke berdevkê Komîteya Seroketiya Sûriyê hûn û rêveberiyê pirsgirêkên cidî di navbera we de hene ku heta niha nehatine helkirin, nehatine çareserkirin? Ez bê qey gelek tişte hene deme jêr divê, weqt jêr divê, zemen jêr divê yanî. Mesele gelkî mezin e rastî. Ev 14 sal em dûrî hevdû ne. 14 sal îdarak zatî çêbûye li Cezîrê. 14 sal rejîmek muxtelif hebû. Fe ekîd yanî wê zehmet bi gelkî li ser me ge em tiştin wilo xwe nêzîkî hevdû bikin. Fe weqt ekîd weq gelek weqt jêr divê. Û bes tiştên yanî ser erdê ê ge tiştê ge me kar kiriye, tiştê em tê dişixulîne, tiştê ketî destê me de, tiştê me xelas kiriye, tiştên gelkî mezin in rastî. Rê vebûn, ev rêyên gelkî muhim in vebûn weke riya M4 ji Iraqê dihat heya Urdun di di Hesekê de û Til Temir re dire, di Babê re, li Helebê re. Fe ev riya han vebûye beriya du roja, sê roja vebû ew riya han. Veya encaskî gelkî mezin bû rastî yanî. Berî wêna jî me ehlê Efrînê êk ji Hesekê vegeriyan Efrîna xwe û doh jî me ê esîr jî derxistin. Fe rastî gelek melefatên hene gelkî bi suhulet inşallah hel dibin. Bes ema weqt jêr divê yanî. Belkî inşallah hema mehek bi, di do bi, sisê bi em dixwazin yanî Sûrî bi ra bibe yanî welatek û ti ferq di neqeba xelkê de tune be û em xelas bin ji ev yanî kantonat û îdara zatiyê tişmiştê wilo na ma dimîne dimîne Sûrî û Sûrî ji me gişa re ji me tev dua re ji kurmanca re ji ereba re welatê me gişa ye. Rêveberiya Xweser namîne Qamişlê tenê be. Kak Ehmed yanî Rêveberiya Xweser namîne. Hema me ne Qamişlê tenê be Ustaz hema me Sûrî gişî be. Aha yanî Rêveberiya Xweser namîne li gor plana Şamê? Na na namîne tiştne ne îdara zatiyê dimîne ne esayîş dimîne tiştê hanê giş wê herin wê bimîne dewletik heye li cem me û aneke va doh qeraratin gelek derketin bi eno dikevin dewletê de û em jêr dibê demic nizam bîca bi Demic, întegrasyon, întegrasyon. Yani em jî bi latînî bêjin întegrasyon, tevlêkirin. Lê lê kak Ehmed tiştekî din. Lê hûn ê çi bidin Kurdan? Yanî hûn kantona nahêlin, rêveberiya xweser nahêlin. Meselen zanîngeh hene, niha camea hene li Rojavayê Kurdistanê, dibistan hene, mamoste hene. Yanî ev ê nemînin? Na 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 veya dimîne veya tişkî din e veya. Aneka mersûma 13 derketiye zimanê Kurdî zimanekî wetenî ye karin pê re di medreseyê xwe dibistanê xwe vekin karin pê bixwînin menasib giş pêşiya wa ye çi kefaat hebin dikevin dewletê de ev welatê han dibe welatê gişa rastî ev gayeta me ye û em dixwazin yanî Kurdê Cezîrê Kurdê wê mentiqê bigên vê. qenaeta han yanî bigên vê baweriya han û ev dewleta han bûyî dewleta giş a. Yanî zaneka naxwazim gelek nav hene rastî aneka ketine cînin bilind dewletê di rastî yanî û kurmanc in. Gelek jê kurmanc hene û gelek jê ê ji qesed bi xwe jî hene yanî wek aneka doh Sîpan Hemo bûyî muawinê Wezîrê Dîfa veya meselen ji aliyê Qesedê de ji aliyê kurmanca de ji berê de berî va îtîfaqiyata wek Wezîrê Terbiyê meselen Seyîd Turko ez bêqey derket ser qenata we jî carkê te muqabele pêr kir û tekîdî jê li kurmanc eywa kurdî erê fa û gelek Meselen Sîpan gelek hene rastî. Aha, baş e Sîpan Hemo bû alîkarê wezîrê berevaniyê. Hîn postên din hene ku hûn bidin Kurdan meselen weke cîgirên wezîr bin? Yan jî sefîr bin, yan jî konsul bin? Mecal heyî, mecal heyî yanî. Ev ev derî ev derî negirtî, bileks ev derî gelkî vekiriye ji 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 her kesê Kurd re Û ji û heta qesed jî yanî bi xwe êk ji qesed bûn jî bi xwe wana digên. Gelek kurmanc hene rastî ne di yanî di di menzûma qesed de ne yanî ew jî heqê wa heye û cê wa heye û mukewînatên din jî hene cê wana mehfûz e. Fe fe rastî yanî em dixwazin bigên ev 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 baweriya han ino ev bûyî welatê me û kî bi qudratî na hebin kefaetî na hebe wê cê xwe bigire Bê muhasasa, yanî em nabê wela ev cihê hanê ji filan kes re ye û ev veya ji kurmanca re ye, veya ji ereba re ye. Na. Yanî ji berê di rastî yanî Sûrî gelek serok eslen hatibûn ser yanî bûn bûn serokê Sûrî gelek jê kurmanc bûn. Ewel reîsê Sûrî eslen kurmanc bû ez bê qey nav wîna Mihemed Abid bû. Ewel reîs li cumhuriyê bû kurmanc bû. Lê ema deqakê de binêre kek Kek Fewzî Silo, Fewzî Silo, yanî gelek bûn serok ji kurmanca fehm xwazin ew tarîxê me vegere. Gelek hebûn. Kurdê Hemayê bûn, Berazî bûn. Lê heta niha jî ez vê ji te re bêjim. Yanî em weke du biran biaxivin ne? Tu ji Qamîşlî ez ji Kobanê me. Heta niha jî mesela hesasiyeta Kurdan li hemberî gotina Erebî heye. Heta niha jî mesela hûn ranakin, hûn dibêjin ez Cumhuriyê li Erebiyê Sûriyê. Hûn gotina Erebî bi israr dihêlin. Ev mesele wê çawa bibe bi rastî? Kurd ne Ereb in tu zanî. Gelek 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 qewanîn hene, gelek qewanîn hene. Evaya me perleman jêr divê û aneka û bilmunasebe evê di perleman de jî gelek kurmanc jê hene. Mihemed Welî ew jî udwê Lijne el-Ulya lil-Intixabat Lijna Bilind a ji bo Intixabata Perlemana Sûrî ew jî kurmanc tê de hene. Ev tiştê hanê giş muteliq in bi perleman. Kengî perleman çêbû karin kutla kurdî meselen jêr bêjin bê xeyo em dixwazin navê cumhuriyê biguherin bedêla erebî me bikin cumhuriyê Sûriye. Fe veya niqaşatin qanûnî niqaşatin perlemanî ne wê di meclis perleman de çêbibe. Ev tiştana yanî derî derê vê jî vekirî yanî rastî bes bi nîhaye yanî Sûrî bajarek pirrê wê sukanê wê ku ereb in fe ekîd yanî Galibiyeta sukan ereb in ekîd wê yanî tabiek wênî erebî jî hebe û kurmancê me li vê derkê ne dûrî ev yanî mujtemeyê xwe nî erebî ne em di nav hevdû de bûn em em di nav hevdû de rabûn em yanî cîranê me em giş kurd û ereb bûn bi kurmancî diştexilîn ereb gelek jê bi kurmancî jî diştexilîn fe ev elaqatê me îctîmaî gelkî xweş bûn rastî yanî û em dixwazin cardî wilo bî yanî. Baş e tiştekî din meselen Mentiqê Kurdan, herêmên Kurdî taybetmendî, xisûsiyeta wê wê çi be? Mesela bi taybetî Kobanî weke nimûne ku Kobanî Ereb lê tune ne. Hûn dîsa nav lê dikin Eyn el Ereb. Tevî ku Ereb lê tune ne dîsa jî illa dibêjin Eyn el Ereb. Ana navê na Eyn el Ereb ji berê de, ji wesaîqê wan ê Osmanî li berê de. Kobanê navek Ferensî ye. Kobanê navek Ferensî ye ji muxeyemê. Piştre ki navê wê kirine Eyn el Ereb. Ew ne mişkile ye. Bes Kobanê jî Ereb lê hene Ustaz. Yanî nahiya Şiyûx, nahiya Şiyûx tabi'ê Kobanê ye û giş Ereb in. Yanî 10,000 aîle ne. Şiyûx in ne Erebên wê mentiqê ne ha. Ji piştre hatine. Yanî ev mesela hanê xelas ne muwatinên Sûrî ne li kur karin bin aneka gelek jî dibêjin kurmancê li Cezîrê jî meselen ji Tirkî hatine ji Iraqê hatine ne esîl in. Fe ev ştegalî me tecawuz kirî rastî xelas ew ya muwatinik Sûrî ye hewiya wînî Sûrî heye li kwî derkê bidixwaze kare bimîne fe ve heqek jê re yî rastî yanî fe nahiya şiyûx 10,000 aîle ne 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 yek û di donî yanî 10,000 aîle jî yanî her aîlak hek me got çar pênc Kes in yanî bûn 50,000 însan yanî evana jî muhecer bûn yanî. Tew bi ra. Yani hûn hûn nerm in ku hûn. Ne tev di kurmanc in. Me'a dalik jî em cardî dibêjin ino tiştê xusûsiyeta wê heye. Menatiqê kurda, bajarê kurda xusûsiyetik wê heye. Meselen anaka Kobanê yekî kurmanc û bi layê apê Salih Muslim ê wefat bû serê we sax bi. Layê apê wî bûye mudîrê Kobanê. Wa weya kurmanc Îbrahîm Muslim navê nas bi qey navê nas Seyîd Îbrahîm Muslim bûye mudîrê Kobanê. Li Efrînê jî mudîrê Kob mudîrê Efrînê jî ew jî kurmanc ji kurdê Efrînê ye Staz Xêro Xêro Elî. Fe ev xusûsiyeta henê rastî yanî heye û hikûmet dide. Mesûd Betal jî heye ji aliyê Qamişlê meselen. Fe gelek nav hene rastî ewana îdara mentiqa xwe dikin û kurmanc in û kurdê bajar in bi xwe ne. Fe ev xusûsiyeta enê heye. A din jî medrese û ziman karin bi zimanê xwe biştexilin. Wê wê tiştin ekîd xusûsiyetik wana hebe. Wê esayîş meselen ji wa bin. Wê ê yanî qadî bin. Ê dewairê resmî li wê derkê wê ew jî giş muwezifê bajar bin. Fe ev xusûsiyeta henê giş di di her du çavê hikûmetê de ne. Baş e. Ji bo têbiniyek yanî paşnavê wan Mislime lê bi xwe ew xelkê Cerablûsê ew ê ku bûye qameqam ya jî mudîr mudîr mentiqa qey bisma min dibe wellahî ez nizanim min pirs kir na na bisma min bisma min ez pê re bûm got bisma min e tamam tamam baş e yanî xelkê Kobanê ev jî têbiniyeke kek Ehmed dibêjin çima yekî ew berê ema Xelkê Kobanê lê li Cerablûsê mezin bûye, piştre li Reqê maye. Çima yên ji mentîqê nakin mudîr mentîqa meselen? Staz yanî ji berê de rastî nîzam rejîma menî berê de muhafizê ji nefsa bajar tune bû û ew jî yanî felsefa ku wê heyî rastî yanî naxwazin ino yanî ji bo tewazuna mujtema bi xwe Naxwazin malbatek ji malbatên din meztir bin yanî fe ji rejîma berê de muhafizê her her muhafazakê ji muhafazakê din tanîn yanî ne ji ehlê mentiqê ne ji ehlê bajar bi xwe bûn ne ji ehlê muhafazê bi xwe bûn. Me'a zalik yanî rejîma nih yanî dixwazin ino xelkê bitemînînin ino xayo va yek ji we ye Îca bi xed nezer ino bi xwe ji nav ehlê Kobanê di rabûye, ji li Cerablus rabûye, li derkê di rabûye bes bil bil exîr kurmanc e û ji ji ehlê wê mintîqê ye yanî û nasê wî hene û malbatîk wî heye. Ma ino bi reya min yanî siyaseta ino ne ji bajar bi xwe be belkî ez bê qey çêtir e ji bo yanî wek mişter got yanî mehsûbiyat û mesela malbata jî yek mezin nebe ser hisabê hinka fe ev yanî hisabatin dewletê hene yanî ji vê aliyê din. Tiştekî din, pirseke din e ku gelekî girîng e. Li Qamişlo, li bajarê te, konferansek hate çêkirin, şandeke kurdî hate hilbijartin di wê wefdê yanî em bêjin. Ji bo ku edî li ser pirsên siyasî bi hikûmeta Sûriyê re dest bi dan û standina bike. Ez li gel endamên wê şandeyê wê wefdê diaxifim. Dibêjin heta niha Şam ne amade ye pêşwaziya me bike yanî îstîqbala me bike. Hûn ê kengî pêşwaziya şanda kurdî bikin? Wefdê Kurdî hatin bi serok re rûniştin û bi Seyîd Esad Şeybanî rûniştin, Meclis Wetenî Kurdî. Ew şexsî bûn, ew tenê Encûmena Kurdî bû Kak Ehmed, ew tenê ene kesî. Ehzab in, ê Meclis Wetenî wana ê ehzabê Kurdî ne rastî, ema ji xeyrî ehzabê Kurdî ê Qesed, Qesed xeta wana germ e, xeta wana gelekî heyî yanî nav hevdû de ew rejîm yanî bi hevdû re diştexilin fe Fe xeta wanî germ wek dibêje heye ema wekî di ehzabê din jî bi serok re rûniştine, bi wezîrê xariciyê rûniştine, di rûn û tên Şamê, meqeratê wana hene, mekatibê wana hene li Şamê. Fe derî rastî derî vekiriye, bi ra derî vekiriye. Baş e, yanî hûn. Bes bes ana ka edem waxizê ya staz yanî kemal Qamişlê jî yanî meqûl ne 50 60 hizbê kurdî jî hene ev jî mişkîlak me jî heye ha yanî. Na ema şandek deqeyekê na na bisek were em li ser vê meseleyê li hev bikin. Deqeyekê wefdek çêkirin. Ha, kerem bik. Rast e partiyên Kurdî maşallah pir in li cem me li Rojavayê Kurdistanê. Lê wefdek hazir kirin, wefdek çêkirin. Wefdek çêkirin. Yanî hinek kes nava xwe de derxistin ku wê ewana lijnak çêkirin ji bo ku bi hikûmeta Sûriyê re bidin û bistînin. Tenê min xwest ez vê bizanim Kak Ehmed yanî hûn amade ne pêşwaziya wefda Kurdî bikin ji bo munaqeşekirin, gotûbêjkirina pirsên siyasî? Ekîd ekîd ev mecal heye înşallah û derî vekiriye û deriyê û gelek jê kurmanc eslan gelek jê rastî mesela keyê em naxwazin gilkî tişna di biştexilin em hesasîkê çêkin rastî em dixwazin aneka dil li hevdû safî be em dixwazin aneka ji ber ku ev 14 sal em dûrî hevdû nim ana nêzîkê hevdû dibin em naxwazin ştexalîkê biştexilin em me dûrî hevdû xînin rastî bes gelek jê bitirsin. Ji aliyê Qesed de ino bên bi aliyê Şamê de tirsin vegerin ino Qesed wa bigirin rastî yanî ino bê ka we we hûn çûn Şamê çi çi karê we li Şamê heyî mana va em we dimesilînin çima hûn bi îtîsala we bi hikûmetê hûn baş re heyî û ev tişt çêbû me'el-esef yanî ev tişt çêbûyê yanî fe em dixwazin ino derî vekirî be bê tirs ji aliyê kesî Yanî ji kurmancê Cezîrê, kurmancê Ehzab in, herin Şamê, vegerin bê tirs. Ez gelek mir diştexilin rastî ji muhamiya, ji esatiza, ji evê Ehzaba gelek jê bi tirs in gi bên Şamê ne ji hikûmetê ne eno derîk tineyî gi derbasê bibin û ne eno wela guh tineyî gi guhdariya wa bikin na ji tirsa qesed rastî. Û ev jî yanî Doh meselak çêbû ji xwe me yanî me negot rehma Xwedê lê be ev şehîd ehlê em dixwazin teziya ehlê Elaeddîn bikin. Elaeddîn Emîn rehma Xwedê lê be ew jî di hepsa asayîşa dihat kuştin piştî şeş meha ji girtinê yanî. Fe gelek întîhkatin hene rastî ev elema aneka ser şaşê li cem te derketî elema Kurdistanê elema îqlîmê ev ya bi xwe mişkile ser hebû. Wexta yanî yanî Sulta Qesed gelkî merkezî bû di wê mentiqê de. Aneka radijin ev elema xwe radijênê li Efrînê ehlê Efrînê wexta çûn elema Kurdistanê rahiştibûnê xelk gelkî kêfxweş bûn elema xwenî Sûrî rahiştibûnê dê. Fe înşallah ez dibêjim yanî ev wexta sultatê merkezî ge hinkî wilo zeîf bibin xelk reheta wana bêhtir derdikeve û bêhtir huriyeta wana bêhtir înşallah. Pirseke din ji bo xelkê me gelekî girîng e. Kengî wê Daîreyên parêzgeha Hesekê dest bi kar bikin, mesela weke nifûs e, mehkeme ye, pasaport in, hicre û cewazat in. Vana giş em tê diştexilin rastî. Muhafizê me jî yanî Staz Nûrdîn Ehmed însankî gelkî jêhatî û gelkî dişixule û gelek dewairin vebûne, aneka terbiyê vebûye, mesref vebûye, Bi bo ji bo mehakima û ji bo nifûsa ew jî yanî cedwelek wêna heye înşallah wê nêzîk be yanî wê giş eva nav dewarê henê giş wê vebin û Seyid Nûriddîn însankî tewafuqî ye kêfa yanî xelkê jêr tê li wê derkê kurdê wa û erebê wa fe însankî înşallah baş û înşallah wê cê xwe bigire û înşallah wê tişkî qenc bike ji ehlê muhafezeyê re înşallah. Gelekî spas mala te ava wellahî kurdiya te gelekî xweş bû. Tana piçkî piçkî hinkî jêr divê. Bes inşallah him bi him. Yani yekî weke te ku ne Kurd bê vê Kurdê biaxife pir xweş e. Mala wan avan ew dost û hevalên te ku tu wiha fêrî Kurdiyeke xweş kirine cîranên te te li Qamişlo mezin bûye ne? Erê, erê. Bes ez gelkî ketim, ez ketim hepsê dijî Seydnaya ji 2050 heya 2011 û bi dû wêna dijî şoreşa Sûrî jî belişî em derketin derkî din fe yanî ez ji dûrî Qamişlo bûm belkî ev 20 sal dûrî Qamişlo bûm. Gelekî spas, hêvî dikim. Bes ez vedigerim aneka ez li wê derkê me. Ez ana li Qamişlê me inşallah di nav ehlê xwe de me em xizmeta wa dikin inşallah bi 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 navê serok me şandiyê wê derkê em rêvet dikin em esîra derdixînin em ehlê ê nazihîn û ê ehlê Efrînê vedigerin ji Efrînê û inşallah yanî karê me ez dibê qey hûn dibînin û Dibînim welayê te dibînim tu gelekî kar dikî gelekî diwestî jî ez dişopînim. Zor spas hêvî dikim hevpeyvîneke bi vî rengî em li gel wezîrê derve Esad Şîbanî jî çêbikin lê bi kurdî ne Ne bi erebî, erebiya min ne gelekî xurt e. Ehmed Hîlalî berdevkê Komîteya Seroketiya Sûriyê ji bajarê Şamê. Mala te ava be. Gelekî spas. Ehlen û sehlen. Serçavê min.